Dema we xweş be bînerên Rojava TV ji Rojavayê Kurdistanê em bi bernameyeke taybet bi we re ne. Roja 15 Gulanê li we pîroz be destpêkê. Sala 1932 de yekemîn kovara bi Kurdî bi tîpên Latînî û Kurdî ku hatin weşandin ji aliyê Mîr Celadet Bedirxan ve. Ji wê rojê ve, ji wê salê ve heta roja îro ku 15 Gulanê ye, têkoşîn û berxwedaniya Kurdan ji bo zimanê Kurdî berdewam e. Gelek têkoşîn û berxwedanî hate kirin. Gelek xebatkarê zimanê Kurdî ku şehîd bûn di ber zimanê xwe de. Gelek birîndar bûn, gelek îşkence bûn. Ji aliyê ew dewletên nijadperest, dewletên ku çiqasî zilm û zor dikirin da ku zimanê Kurdî qedexe bikin ango zimanê Kurdî biçewisînin û ji holê rajêne. Lê têkoşîn û berxwedaniya Kurdan di van salan de çiqasî pêşketin di zimanê Kurdî de çêkir û hişt ku zimanê Kurdî bimîne û di cihê xwe de ku tesbît bibe. Ji xwe şoreşa 19 Tîrmehê dema ku hate destpêkirin Rojavayê Kurdistanê şaxek ji wê şoreşê şoreşa zimanê Kurdî bû. Gelek xebat hatin kirin. Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê ewqa destek, alîkarî ku ji bo ku zimanê Kurdî misoger bibe û ewqas ku zimanê Kurdî di cihê xwe de ku birûne û êdî êdî ew xwendekarê ku xewn û xeyalê wa bûn bi zimanê xwe de di hundirê welatê xwe de bixwînin. Îro zarokên me di hundirê dibistanan de, di peymangehan de, di zanîngehan de bi zimanê Kurdî dixwînin. Niha jî gel li qadan e bi xwepêşandanan, bi dozan û bangewaziyan. Êdî gerek e zimanê Kurdî di destûra Sûrî ya nû de were misogerkirin. Lê mixabin heta niha jî di destûra Sûrî de yanî tevî hilwişandina rejîma Be'es û hatina hikûmeteke nû, lê hikûmeta nû jî eynî wê sîstemê yekalî, yekziman, yekreng girtiye. Heta niha weke zimanê Kurdî tindirê destûra Sûrî de nehatiye misogerkirin. Tenê bi mersûmekî derket ew jî têrê nekirê û nehate qebûlkirin. Der di vê rojê de em hemû gelê Kurd bi zimanê Kurdî em pîroz dikin. Roja 15 Gulanê roja têkoşîn û berxwedaniya ku êdî zimanê Kurdî bibe semboleke em xwe pê bibînin û êdî zimanê me ye ku mafekî rewa ye îro em zimanê Kurdî diaxivin ser ragihandinê bi awayekî ku azad ev jî Destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Em bi bernameyeke taybet derbarî vê roja pîroz em bi we re ne roja 15 Gulanê roja zimanê Kurdî lê destpêkê raporek heye ka em bi hev re lê temaşe bikin. Belê bînerê me dubare silav niha jî ez ê bi xêrhatina mêvanekî giranbuha Got em nîqaşa mijara 15 Gulanê û her wiha mijarên got pê ve girêdaynin. Birêz Sîhanok Dîbo, nûnerê Rêveberiya Xweser li Kendavê zor spas gotibû mêvanê bernameya me. Gelek spas bo we û em jî vê rojê li gelê Kurd û hemû pêkhatiyên Kurdistanê pîroz dikin. Roja 15 Gulanê roja zimanê Kurdî û her wisa li hemû temaşevana û li we jî û hemû kedkarê qenala ya Rojava jî. Belê mamoste zor spas ji bo te jî li we jî pîroz be. Mamoste em ji wê yekê dest pê bikin. Yanî îro 15 Gulanê em pîroz dikin li Rojavayê Kurdistanê. Yanî em behs bikin çiqasî şoreşa 19 Tîrmehê 15 Gulanê geş kir. Rastî jî em bibêjin kedekî pir mezin yan jî em bibêjin ji 1932 de kedekî gelekî mezin hata ew kirin bi rastî di Mîr Celadet Bedirxan de û wekî rapora we jî da xuya kirin ku ji wî çaxî ve hetanî îro roj bi rastî em bibêjin motikekî sereke bû ji bona Zimanê Kurdî ji bona hebûna Kurd, ji bona bibêjin taybet doza Kurdî gavên sereke. Lê eyne wext jî em karin bibêjin şoreşa nozdeyî Têrmehê, nozdeyî Têrmehê 2012 ya ku li Kobanê dest pê kir. Bi rastî û gavên pişt re hatine avêtin di milê zimanê Kurdî de, Taybet di her du dibistanên kelpîçkirî li Efrînê li wî gundê. gundewarê Efrînê ji wir dest pê kir û hewqasî refleksiyonên neyînî ji em bibêjin rejîma ya Be's ya faşîzm em bibêjin hetanî em bibêjin kesayet û partiyên necatperest bi rastî pir bi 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 qedir nizm lê meyzandin bi rastî û got ev gavekî wekî xewnekî ye û ev ne mumkin e çêbibe lê israra Şoreşa nozdeyê Têrmehê rastî di beşê wê yê ziman de û hebûna gelê Kurd û doza Kurdî çareseriya wê bi rengekî demokrasî di milê aliyê ziman de bi rastî hîn encamên sereke bi xwe re derêxistin. Yanî em karin bibêjin ser encam û encama herî mezin, encama herî go em bibêjin xetekî qalind bû ji bo me hemûka jî ji bona hemû gelê Kurd û Kurdistanê de jî ger hebûna Kurda parastina wê mumkin bê di gava destpêkê de di gava ziman de. Zimanê Kurdî, yekbûna zimanên Kurdî yanî hetanî jî em bibêjin gelek e, zimanek e û gelek zaravin wê. Şe'b wahid, lugha wahide ma'a lehecat muteaddide. Bi rastî ev yek ji wan em bibêjin encamên herî mezin ku şoreşa nozdeyê Têrmehê bi îro bi sedê hezara zarok hene bi zimanê kurdî dixwînin, bi zimanê kurdî difikirin, bi zimanê kurdî jî hebûna xwe diparêzin. Ne tenê di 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 merahilên ê destpêkê de, ê navîn de û hetanî jî peymangeh û hetanî jî em bibêjin bigihêjî zankoyê jî. Ev hemû jî bi zimanê kurdî ye jî di demekî de û em hemû jî dizanin şert û mercê di Rojavayê Kurdistanê de û di herêma Rojhilata Navîn de di Sûrî taybet de jî ev hemû jî bi rastî berçav in. Şert û mercê di êrîşa de yanî 2012 heva êrîşên ku grûpên tendirew li serê kaniyê derketin di mijdara ya 2012 de hetanî em bibêjin di sala me yî nû de destpêka sala 2026 de em bibêjin êrîş Êrîşên mezin bi rastî ji grûpên tendiro û çekdar, em bibêjin ji rejîma ya desthilatdarî Be's ya faşîzm, em bibêjin ji rêxistinekî ku bûbû derdekî mezin ji dinyayê hemûkî re DAIŞ û hetanî jî em bibêjin dewletên zûlhêz di herêma Rojhilata Navîn de bi rengekî seranser, bi rengekî rastexwe Êrîşî li Rojavayê Kurdistanê kirin yan jî di riya alavên wê de bi rastî û mamûrên wê de jî û hemû yanî em û dê ev şoriş çêbû di milê ziman de hefqa gav hat nestandin bi rastî îro em behsa em em ê zêdeyî sed yanî kovar in û mucelle ne em bibêjin pirtûk in bi zimanê kurdî derdikevê bi îro bi hezarê çapkirina bi vê zimanê kurdî derdikevê di wextekî de necatperestiye dijayetiye dijî kurd dijî doza kurdistanî îro li pêş e bi rastî ez ji bona vê yekê jî em karin bibêjin gavinê pir muhim hatine avêtin gavin mero em karin bêjin zemînekî pir muhim e ji bona li ser werê ava kirin. Belê mamoste yanî herdem sîstemên desthilatdar dewletê desthilatdar zimanê kurdî wek dijminekî ji xwe didît. Yanî bi vî zihniyetî çima difikirî? Çima em bêjin li her çar perçeyê Kurdistanê bi taybet ji bo Kurdan herdem şerê zimanê kurdî dibû. Çima ev qas tirs ji zimanê kurdî? Yanî zimanê kurdî wê çi kiriba? Mafekî kurda gelekî kurd e dixwaze bi zimanê xwe biaxive. Çima ev qas şer? Ev qas şer û ev qas siyasat û ev qas eslamasyona û înkarkirina û qirkirina fîzîkî ji bona kurda û ya di milê çandî de jî di milê her çar beşê Kurdistanê de bi rastî ew armancekî wê sereke heye. Qena em bibêjin gelekî resen bi dehê hezarê sala li ser xaka xwe jiyan dike wekî pêkhatiyekî resena di Rojhilata Navîn e. Îro pêkhatiyekî gelekî û çandekî mezin e, xwedî bandor e, xwedî rol e di hemû pêvajoyê ser Rojhilata Navîn de derbas bûye, dixwazin vê meselê qut bike bi rastî. Yanî em îro mêzê ne, ne tenê Kurd li ser her çar parçeyê Kurdistanê jiyan dike. Îro hebûnekî bi milyonan, bi milyona Kurd li Misirê hene. Rast. Bi sedê hezara Kurd nivîskarekî Libnanî dibêjê nêzî nîvê Libnanê Kurd in. Nivîskarekî ne Kurd e, nivîskarekî Libnanî ye dibêjê zêdeyî nîvê Libnanê eslê we, koka we Kurd e. Îro em bibêjin hetanî ji bandora Kurda li welatên gendaven Erebî îro yek ji sereke damezregehên memleketa Erebiya Siûdî em Kurd e. Yani Kurdin Kurdin Rojavayê Kurdistanê ye ji ji gundê ji gundewarên Dirbêsiyê ye. Yani ev jî hetanî jî em bibêjin astin herî bilind wekî serokê Wezareta Karê Derve û ya Entelcinsiya ya Siûdiyê cihê xwe li wir girtiye. Destpêka memleketa Siûdî di pêvajoyê wê siyemîn de. Kurda bi rastî hebûna Kurda di di van qas welata de bi rastî ew wekî wê sereke heye. Yani weke em bibêjin bûye wekî encamekî sereke Kurd xwedî rol in, xwedî hebûn in, xwedî bandor in û Kurd bi di dem demê şûn de jî û di demê niha de û di demê siberojê de karin bi gelê û pêkhatî û çandeyê dî jî ew bike. Bine em bibêjin li di bi hew qas pêvajoyên û komkujiyê û qetil'amê dijî gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê çêbû? Yani têr têrî wan nekir bi rastî. Kurdistan bû du parça li gorî rêkeftina ya Qesr Şêrîn di navbera Sefewiya di navbera Osmaniye de. Û bi dehê sala jî bi vî rengî ew serrastkirina sînor di navbera her du împeratoriya de jî çêbû. Dibra di 1921 rêkeftina Enqereyekê ku Rojavayê Kurdistanê jê Kurdistana navendî hate veqetandin. Rojavayê Kurdistan di 1921 de hate veqetandin ji Kurdistana navîn yan jî ji Bakurê Kurdistanê. Rêkeftina Enqera ya duyem di 1926 de veqetandinekî dawî di navbera Başûrê Kurdistanê bi Rojavayê Kurdistanê û ji Başûrê Kurdistanê ji ne Kurdistana navîn yan jî ji Bakurê Kurdistanê ku îro roj li li Tirkiyeyê dimîne. Yan jî navê wê Îtîfaqiya Mûsilê bû di 1926 de. Û ev qas guhertinên demografî û ev qas guhertinên resm û xerîte û destûrên û ew çêbûn jî têrî wan nekir, kete merhela duwa de yanî komkujî, qetil'am dijî gelê Kurd, ew jî bi rastî hetanî demekî piştre jî vêca guhertinên demografî çêkirin, a sisiya siyasatên bi rastî di dîroka ya însaniyetê de bi vî rengî nehatiye berçavkirin. Yanî siyasatin derheqê gelê Kurd de hatine standin li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê taybet bi rastî ve her du mila de yanî taybet em bibêjin piştî salên pîncî de di sedsala bîsta de hetanî em bibêjin Tevgera Azadiya Kurdistanê, geşbûna wê, mînaka niha em bibêjin şewrişa nozdehî têr mehê 2012 ev destkeftiyên mezin, ev destkeftiyên mezin ku li li Başûrê Kurdistanê çêbû hetanî dê helwesta ya ya sehafî ya e'lamî ku ev cara siyem serokekî Wekî reîsê Emerîka, serok ê Emerîka ku bi bi zanebûn û bi taybet bi rastî bi plan hinga dibêjê dixwaze wek Kurd reşbûnekî Kurd şê bike û helwestekî neyînî derbarê Kurda de bike û tiştne werê çêkirin bi rastî ku ti esasê wî nîne. Lê Kurd tim û tim jî şiyar in yanî. Ez ê vê vê jî bibêjim yanî ew çi siyaseta ku ji zarokekî re were gotin 5-6 salî ye heger tê bi zimanê ti xênî zimanê Tirkî ti neştexilê wî şexî em ê dayika te em ê bavê te em ê îşkence bikin yan jî em ê binçav bikin. Yanî tehdîd bûn. Ev yanî di hebûnê de bi rastî hetanî jî di milê wî yanî dijî dijayetiya hebûna Kurd di milê wî dînî de jî hate ew kirin. Em bibêjin ev planên kesayetin ê ku xwe navê fiqh de bi kar tînin û xizmetkarê rejîmên desthiladarî navendî ne bi rastî meselen li Îranê Kurd murted in yan jî kafir in. Kurd jî bi zimanê ê ne zimanê ê bihuştê wekî ew kesên girêdayî bi rejîmên desthiladar ve rejîmên navendî ve in ew zimanê bihuştê, zimanê cinetê, zimanê kurdî ye. Ji xwe di ew ê de jî di milê wî yanî karanîna olê Kurd ne dijî ola ne. Kurd rolekî wayî sereke di ola de hene. Ji bo ne kesek gotine ûlo tevlî hev neke. Berxwedanî ji bo ola kirin. Berxwedanîkî mezin, bedelekî mezin daye bi rastî em ne mînaka Selahedîn el Eyûbî li wê dirê tenê em nasekinin. Yanî heta jî pêşxistina di wê de di vê cezîra Sûrî de ev cezîra ku tevlî Sûrî bû piştî 1937 de yanî rola Kurda, rola bawermendên Kurd di misilmaniyetê de bi rastî fêrî ereba kirin û fêrî pêkhatiyê dî kirin çawa misilmaniyet çêdibe û heta niha jî rûspî û temendirêjê ereba vê meselê jî inkar nakin. Em wekî Kurd bi rastî piştgirî û rolekî tim û tim erênî bi rastî hate kirin lê mexabin tim û tim jî nedigihîşte em bibêjin xeta ku piştgiriya doza Kurdî bikin. Ev sereke armanc ji bona çewsandin, hewldanên çewsandinê a doza Kurdî û taybet em bibêjin ji bona zimanê Kurdî ev encamên sereke ne bi rastî lê bêguman sedemên dî jî peyda dibin. Belê, yanî Birêz Sîhanok tekezî li ser gotina te ku bi salan têkoşîn û berxwedanî bû û ewqas gef û tehdîd û hemû tişt lê berxwedaniya Kurda berdewam bû. Em niha dibînin îtîfaqiyek di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê ya demkî de çêbûye ser mijara entegrasyonê, ser xweseriya herêmê. Lê îro em dibêrin hikûmeta demkî ya Şamê xwedî li îtîfaqiyê dernakeve. Mînak yan li Hesekê rewşa ku derket meseleya armê Me dît gel xwepêşandanên ku kirin heşt cara heta neh cara ew arme guhertin qebûl nekirin. Yanî Kurd ji bo zimanê Kurdî dibêjin xeta sor e. Lê ez dixwazim di vir de jî bibêjim. Yanî ana hikûmeta Şamê ya demkî jî eynî sîstemê berên yên di desthilatdar eynî wê meseleyê dimeşîne. Yanî xwedî li îtîfaqiyata dernakevin birêz Sîhanok. Niha heger mijara entegresyonê bibînin Meseleya dîlgirtiyan weke wereqeyek zextê ji xwe dîtiye. Mesela zimanê kurdî hêdî hêdî radike. Yanî di vî alî de wê rewşa Rojavayê Kurdistanê wê bi çi awayî be di vê mijara entegrasyonê de? Heger wilo dom bike, heger vî awayî be. Şam bi vî rengî nêzîk bibe ê ne tenê xwedî dernekeve li rêkeftina 29 ê çile de. 2026 ê ne tenê dijî rêkeftina dehê Azara 2025 ku îro ew ew rêkeftina 29ê çile wekî şêwazekî praktîk tercûme ji bona rêkeftina dehê Azarê ye. Ê ne tenê xwedî li vê dernekeve, ê xwedî li dîroka Sûrî dernekeve bi rastî. Ê xwedî di îro roj em dibêjin pazdehî Gulanê 1932 em behsa 96 sal ku li Şamê ev kovara Hawar hatiye îlankirin û tesîskirin û rojekî pîroz e di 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 jiyana Di dîroka Kurda de. Jiyana gelê Kurd de û di dîroka de û di dîroka wê de û di mijarê têkiliyên rasteqîne stratejîk. Di navbera Kurd û Ereb de yê derkeve. Ev xwedî lê derketin bi vî rengî ye bi rastî. Îro roj yanî ya herî saxlem e, ya herî rast e ku nerînek û biryarek û helwestek ser asta niştimanî Sûrî derkeve bibêjê em serbilind in ku berî 96 sala îro roj û û îro nêzî 70 hetanî 80 milyon Kurd û Kurdistanî hene li her çar parçeyê Kurdistanê û li diaspora jî îro roj em serbilind em dibêjin careke dî Şam got ku ez navendekî sereke me ji bona şehrestaniya Rojhilata Navîn de. Lê mexabin tim û tim tê bîra me û hertim jî bi vî rengî bê mafê gelan nayê menehkirin. Manê mafê gelan bi rastî tê qezenckirin. Ji bona vê yekê jî helwesta gelê Kurd ne helwestekî atifî bû derbarê wê lafîte ya ya koşka koşka ya ya li Hesekê de hate ew kirin. Ew ne helwestekî atifî bû tenê. Ew helwestekî rasteqîne ye bi rastî. Ew sînalekî ji bo xeteriyê bû. Xeterîkî mezin e bi rastî. Ez vê vê ez vê qebûl bikim û ez vê qebûl bikim û ez vê qebûl bikim. Ji ber ku xwendinên rêkeftina tim û tim cuda ne yanî. Yanî di kes bin, di kes bin di navbera wa de rêkeftinek çê bibê di kes bin. Ê xwendina her du kesa ji ji detelên wê, ziraviyên wê ê ne wekî hevdu bin. Ê her kesê bixwazin ê bibînê aliyê xwe de bi rastî. Taybet em dizanin yanî şert û mercê vê rêkeftinê bi çi rengî bûn, em bibêjin ew sîraekî mezin di Rojhilata Navîn de çê dibe, wî çaxî gurkirin û hazirkirinek ji bo şerê Îranê de ku îro roj gihiştiye qonaxekî mezin de, em dizanin ku îro Rojhilata Navîn û hetanî jî xerîteyên wê û neqşeyên wê û hebûna wê hemû jî bi rastî berçav îro tê girtin. Em dizanin ku ev rêkeftin jî bi vî rengî jî tê meyzandin. Ji bona vê yekê jî bi rastî gavekî pir pîroz e bi rastî û bawer dikim her kesî jî daxuyaniyên dawî ê General Mezlûm Ebdê şopandiye di vî mijarî de ku zimanê Kurdî ê demêk nêz de bi rastî ê berçav werê girtin di di van meseleyê girêdayî bi hetanî serweriya Sûriye. Serweriya Sûriye tê parastin bi rastî. Ne tenê li Qesr el Edlî, ne tenê li em bibêjin sibe rojê di meseleyê ê pasaporta, di meseleyê ê gelek meseleyê serwerî hene zimanê Kurdî tê de werê nivîsandin. Ya jê ewtirî jî bi rastî hewara Kurda gerek berdewam be bi rastî. Hewara Kurda di 1932 de derket û geş bû û dengê wê vedan li her çar parçeyê dinyayê ne tenê Kurdistanê di şoreşa nozdehî têrmehê de. Îro ew hewar berdewam e bi rastî û ê bêtir xurt bibe, bêtir ê kûr bibe, bêtir ê ê gur bibe hetanî em bigihîjin şêwazekî ku Kurdistanî, Kurdên Rojavayê Kurdistanê taybet jê were qebûlkirin. Taybet em bibêjin alavê vê jî diyar in. Alavê wê di milê destûr de. Zimanê Kurdî zimanekî fermî ye. Zimanekî fermî ye dê ji mafê gelê Kurd li Sûriyeyê vî zimanî fêr bibe, bi nivîsênê zane bibe, bi zanyarî bide bi zimanê xwe bi rastî. Ev pêwîstiyekî muhim e bi rastî. Û ez bawer dikim ev we behsa mersûmê sêzdeha jî kir bi rastî. Ew jî ne wekî em bibêjin min hekî bû jî yan jî tevî ku em dibînin gavekî erînî ye lê wekî destpêkeke destpêkeke ne tenê nabe encam destpêke destpêkekî serê werê avakirin ew gav jî hate standin ji ber ku berxwedaniyekî mezin bi rastî bi bi hezarê şehîd e bi Zextekî û fişarekî mezin hetanî ev welatên zûlhêz di dinyayê de yanî Kurd ê îro roj bi rastî ji. Şanoha ya polîtîkî di Rojhilata Navîn de ê li derve nemînin. Lê ev bi rastî hewar, ev xebatek mezin jê re dibe û tiştên jî bi rastî em li hêviya navendên ê Hikûmetên ê navendî em bibêjin em wê tenê li hêviya wê nehêlin. Ji xwe mijarekî xebatê ye û ji xwe mijarekî ê hedana Kurda û xeba û tevgera wê siyasî ez ne tenê behsa partiyekî tenê dikim an jî milekî an di mile. Na ev beşekî bi rastî jiyanî ye bo Kurda hemû jî taybet em bibêjin Rojavayê Kurdistanê. Lê gavin ji me jî tê xwestin. Yanî ev bi rastî di boneya roja zimanê kurdî de em dibînin boneyekî pir giring e em bibêjin ê wî çaxî gelo ê çi mane û astengî ê çi bin ku ev sala bê yanî elel eqel an kêm em bibêjin destpêkek bê ji bona gelek bi zimanekî. Gelê kurd yek e. Gerek yek zimanî wî hebe. Yani hewqasî nakokî hebin, hewqasî berjewendiyên teng hebin, hewqasî berjewendiyên partîtî hebin bi rastî ev ne buhane ye ku heta vê kîliyê zimanê me ew negihiştiye asta hebûnekî wê bi her çarparçeyê Kurdistanê em bibêjin ev zimanek bê. Yek ziman û zimanê kurdî jî bi rastî em ne bîsforin tê de lê tiştê em dixwînin, tiştê em dibînin taybet piştî şoreşa nozdehî têrmehê zimanekî pir zengîn e bi rastî zimanekî pir kûr û dûr e, pir rehê wê pir em bibêjin hetanî di aliyê têgihîn de û di aliyê Mijarên wê felsefî, mijarên wê wêjeyî, mijarên wê polîtîkî gelekî gelekî zengîn e. Tiştê ji me tê xwestin bi rastî û tiştê tê xwestin taybet ji milê bisfora de ev zimanek werê parastin û zimanek werê pejirandin û zimanek werê bibe sedemekî sereke ji bo hebûna Kurd û taybet rola wî û qîmetê wî di nav gelên Rojhilata Navîn de di nav gelê dinyayê hemûkî de bi rastî werê destnîşankirin. Belê, birêz Sîhanok yanî mijara misogerkirina zimanê Kurdî di destûra Sûrî ya nû de ew jî beşek ji îtîfaqiya 29 Çileyê hege em behs bikin. Ji xwe te gelek xal anîn ziman. Yanî heger tu bi nav bikî yan tu nirxandinekê bidê. Îtîfaqiya 29 Çileyê di çi astê de ye? Yanî em bêjin di çi xetê de ye? Baş dimeşe, di xeteriyê de ye yan ango berê me li xetimandinê ye li gorî nirxandinê te ya li gorî nerînan te gavê gotê navêtin? Rêkeftina 29 Çile em karin bibêjin ne rêkeftinekî tiştek kêmasiyê wî nîne ye û em nikarin bêjin rêkeftina ku xewn û xeyalê Kurda diparêzê. Lê em karin bibêjin rêkeftinekî waqiî ye, rêkeftinekî çê dibe bi wekî destpêkek li serê werê avakirin. Ev pir muhim e bi rastî baweriya me de û li gorî rêkeftina 29 çile de ê guhertinek û veguherînek çê bibê di saziyên rêveberiya xweser de ji navê wê bigire heta em bibêjin di saziyên wê de, di rola wê de ne tenê di milê îdarî de, di milê wê eskerî de jî. Ev jî yanî em wî çaxî nikarin bibêjin û kesek nikare bibêje rêveberiya xweser di 29 çile de qediye, hebûna wê nema. Ev şaş e di baweriya me de. Ev xalek pir girîng e ji ber tê gotin di rojevê de ye. Ev ti carî ev ev şaş e. Lê bi rastî jî ne kêmî wî şaşbûna wê de ku em bibêjin ê wek xwe mînê. Rêveberiya xweser bi saziyên wê leşkerî, saziyên wê yî îdarî bi hemû xebatên wê guhertinek û veguherînek pê re çêdibe li ser esasê Rêkeftina 29 çile de û di baweriya me de jî ev danûstandin û ev qas dirêjbûn û car cara disekinê û car cara helwestin derdikevin di milê entegrasyonê de ev wateya guhertin û veguhertinekî di saziyê rêveberiya xweser de çêdibe gorî 20 û rêkeftina 29 çile de. Ev jî muhim e bi rastî. Siberoja Siberoja vê rêkeftinê di baweriya me de em îro roj em hebin em hebin. Em bi rengekî erînî em xwe dest nîşan bikin. Cara yekem e bi rastî. Pir nakokî jî hene. Pir mufareqe jî hene. Mesela em bibêjin ê Kurd ê vê pirsê gelekî ji xwe bikin. Taybet Kurdin Kurd ji ber ku ez karim bibêjim hemû heger ez nebêjim piraniya we tefkîra we tefkîrekî layîk e, elmanî ye, çepgir e, ez bibêjim demokrasî ye, lîberal e. Yanî Kurd bi vî rengî têne naskirin yanî piraniya we heger ez nebêjim hemû. Îro roj di mafê Kurd di destpêka wê de Gavin pir muhim hatine avêtin diriya em bibêjin aliyekî ku tê naskirin aliyekî îslamî ye û aliyekî têkiliyên wî îslamî û hebûna wî û nîzîkbûna wî û heta nî jî di madenê wî di elena destûrî de meselê fiqha îslamî kiriye madekî esasî. Mêzêne nakokî û mufareqa di hewqas rejîmên Desthilatdar, rejîmên ê ku îdîa dikirin, layîk in, demokrasî ne û meselê sosyal û meselê îştîrakî û nizanim çi, dê li mudîriya mentiqa de li Qamişlo de nivîsand çênabe xênî zimanê erebî tu biştexilêt. Û bi dehê jî, bi deha jî, bi deha jî navê kurdî qedexe bûn jî. Hebûna kurda di menatiqina de nikarîbûn hetanî jî Yanî xaniyên xwe, muqederatên xwe ser navê xwe binivîsînin. Navê zarokê xwe nikarî. Ez min got. de nikarî. Min got. Hetanî jî em bibêjin dê projeyî pir xirab derbarê Kurda de hatine meşandin bi rastî. Îhsaa di 1961 de ku di derbarê wê de nêzî 150 hezar Kurd Ji nasnama xwe hatine veqetandin, nasnama sûrî ya niştimanî tevî ku piraniya wa jî erkê xwe yî erkê xwe yî ê leşkerî jî ser asta sûrî jî kiribûn di wî çaxî de. Di di wextekî de 150 hezar kesayet ji nasnama xwe were veqetandin, di wextekî de ku hejmara Sûriyeyê ser hevdû 4 milyon û nîv bûn. Mêzêne çi qasî hejmarekî mezin bi rastî. Ev yek a di duwa jî planên û muxetetên ku guhertinin demografîk taybet em bibêjin îhsaa erebî di destpêka hefteyî de meşand hetanî di sala heşteyî de. Ez mînakekî bêjim li Terbespiyê her kes Terbespiyê nas dike hetanî sala heşteyî zêdeyî Kurd û Suryan û Ermene nîne bû bi rastî. 72% Kurd bûn, Kurdên misilman bûn û Kurdên Êzîdî bûn. Û êdî jî Suryan bûn û Ermen bûn. Biraderên me yê Ereb yek Ereb li Terbespiyê nîne bû. Sala 1980 ez ne behsa 90 salî dikim û ez behsa 100 salî dikim. Ne ez behsa demekî Kurd dikim ku tê bîra piraniya miletê me li vê dirê. Ev bi rastî encamekî mezin, guhertinên mezin derxistin û pê re jî ziman wek dibêjin Pişaftin. Pişaftinekî mezin çêbû û pê re jî em bibêjin edebiyatên siyasî ê be'z de got dibêjin Kurd ne ji Sûrî ne û ji derve hatine û me wa mêvan kiriye ev bi rastî ev çîrokekî pir nerast e, çîrokekî pir xirab e û çîrokekî bandora wê neyînî li li biraderên me û li têkiliyên me yî dîrokî bi biraderên me yî Ereb re hate kirin ji milê vê rejîmê bêhtirî ji Kurda bi rastî. Ev jî rastiyek e. Ha ji bona vê yekê ez bawer dikim îro gavin praktîk ji me re lazim in. Gavin ji me têne xwestin em li bendî xêrî xwe nesekinin. Tê buhane nîne ye ku tala me em gelek in, gelê Kurd gelek e bi rastî û yek berxwedanî kiriye û yek temenekî mezin daniye û yek doza wî heye. Ti buhane nîne ye ku zimanê me nebe yek bi rastî. Zimanê me gerek e em vê meselê de ew bikin. Ji bona vê yekê jî li ser mesela rêkeftina 29 em hebûna me di Şamê de hebe, di parleman de hebe, çar parlemanê me Kurd hebin di parlemanê Sûrî de kêm e, gelekî kêm e bi rastî. Îro em Kurd. Yanî ti Kurdên Şamê jî têxe ser de, Kurdên Der'a, Qoçana Quneytira, ji Qetana heta Quneytira Qoçana li ser navê kesayetên Kurda ye heta nîvê kîliyê jî. Hê di wextê Osmaniye de heger di vê dema dawî de hinek qoçan hatin lîstandin û destpêş destpê kirin ji bo ne dixwazin bibêjin ev weqfê Osmaniya ye û ev weqfê baweriya me de bi vî rengî ku belav bibe her kes ê qoçanê Kurd ê qoçanê xwe ew bikin ez ê wî çaxî bînim bîra me û temaşevana jî nêzî 50% mulkiyeta Sûriye ji Kurda re ye û heta îro rojî nêzî 35% hetanî 40 Kurd li Sûriyeyê de îro ciyê xwe digirin û bi eslê xwe Kurd in. Ne tenê li Ladiqiyê û li çiyayê Kurda, ne tenê li Humsê, ne tenê ku Hema bajarekî wekî Hemayê di wextê Eyûbiya de hatiye avakirin û di îro koka we 80% hetanî not hatiye Tevî ku hatiye jibîrkirin jî bi jimarekî mezin de lê eslê wa û koka wa 80% hetanî not kurd in bi rastî. Ê îro bi bi deha malbat û klan û eşîrên li Der'ayê ez ne behsa Beyt el Kurdî dikim û ne behsa Beyt el Ekrad dikim ez behsa gelek malbata de bi rastî hate îro koka wa û eslê wa kurd e. Ev mesele jî li Dêra Zorê jî ew dibe û ev mesele Li li Hemayê û ji xwe li Heleb û Idlibê jî bi rastî ku bi deha gundewarên we û navçeyên we û bajarokên we bi zimanê kurdî bû ne îro roj e bi sedê sala ye bi rastî ev yanî îro bi rastî em bi vê elavin wê hene em hebûna me di wek destpêkek em ê hebin ê baştir e ku nîne bin lê em karin bibêjin jî rê nevekiriye û rê ne ewqasî wilo wilo spî ye li pêşiya me zehmetî jî gelek hene. Rûşa Rojhilata Navîn hemû bi hevdû ve girêdayî ye. Rûşa her çar parçeyê Kurdistanê bi hevdû ve girêdayî ye, destkeftiyê Kurdistanê bi hevdû re geş dibin, bi hevdû re diçewisin. Û em bibêjin taybet Rewşa Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê bi hevdû ve girêdayî ye. Gavekî erênî li vir e, bi rastî refleksiyonekî wê erênî li vir çêdibe. Hewqasî em bibêjin ev rewşa me û Şamê li pêş e, bêguman ê refleksiyonekî wê erênî û piştgir bê ji vê ji milê aştiyane û ji milê istiqrarê û ji milê hebûnekî destûrî, hebûnekî bê kêmbûn dê destûra ya siberojê a Tirkiyeyê de bandor bi rastî li hevdû dike. Biryara me ku bi rastî ku doza Kurdî di serî berjewendiyê me û di ejendeyê me yê de û gavin têne standin, gavinî muhim in di vî wextê zehmet de lê em nikarin bibêjin berê vê rekeftinê 100% li hebûnê ye yan jî 100% Berovajî wê. Bi rastî gelek mijarekî ev gelek demjêr divê aktorên wê û faktorên wê bi rastî hundir û derve hûrguliyên wê gelek ziraviyê wê hene. Belê. Birêz Siyanok rastî ez dixwazim mînakekê bêjim te behsa mijara ku li Sûriyeyê Kurd çiqas hene. Yanî me dîtin çiqas kesên derketin ser televîzyonê lîstekvan bûn, lîstekvanê Kurd bûn di muselselatê Sûriyeyê de çêdikirin, yan nivîskar bûn, yan helbestvan bûn, digotin wela eslê me Kurd in. Wilo digotin. Ema di wê yanî heger em bêjin di riya pişaftinê re be yan di riyên sîstemê desthilatdar bin yan serdest bûn, ema di dawiyê de xizmeta sîstemê desthilatdar kirin. Yanî ji bo Kurdan Tiştek nebû di vî alî de kesek got bêjin eslê min kurd be lê hemû tiştê xwe di aliyê em bêjin mijarê erebî de kirin yan em bêjin ji bo berjewendiyê sîstema desthilatdar yanî sedem çi be ew be min dixwest ez vê mînakê bêjim. Mamoste ez dixwazim tiştekî bibêjim meselê partiyên siyasî erkê zimanê kurdî erkekî ez dibînim Yekemîn pê ku partiyên siyasî li ser milê xwe êdî pê bînin û gereke zimanê kurdî bi sala yanî partiyên siyasî di rêziknameyan dinerîn digotin zimanê kurdî gereke were parastin, gereke kar û xebat ji bo zimanê kurdî werin kirin. Mamoste di nerîna te de partiyên siyasî kurdî li gorî tiştê ji wa hatin xwestin kirin ango kêmanî hebûn yanî em dixwazin nirxandineke di vî alî de. Partiyên siyasî bi giştî xwedî li vê barî derketin. Gavin hatine standin lê têrî nedikirin bi rastî. Yanî gavin destpêka wê de hatine avêtin lê bi rastî hîç têrî nekirin û ez karim bibêjim. Sedem çi bû mamoste? Yanî em bibêjin gelek sedemên wê hebûn. Bi rastî wilo di meselê mafên em seqafî yan jî em bibêjin di aliyê ziman de wilo ew di astekî kêm bû di cem partiyên ê kurdî de di peraniyê wê de. Ew gavin em bibêjin bêhtir bi rengekî klasîk xebatên siyasî hatine meşandin di milê yanî giranbûn dan aliyê milê wê dîplomasî de. Lê ez karim bêjim tevî ku gavin hatine avêtin di ji milê ehzaba di milê em bêjin kulturî ve ji milê çandî ve di milê ziman de lê bi rastî hîç nikarîbû bê bersiv. Nikarîbû têr bike bi rastî. Hetanî em bibêjin di şoreşa nozdeyê têrmehê de wekî Rojavayê Kurdistanê ew bi rastî bû bersiv, gihîşte asta bersiv dayîn hebûna zimanê Kurdî. Manekî wê, watekî wê bi rastî sînordar e, sînora derbas dike. Keçekî Kurd yan lawikekî Kurd heşt salî neh salî bi zimanê Kurdî bi bi bêgo bi resenî bêgo bisekinê bêgo rawestê bisekinê em bibêjin bi tefkîra wî ji xwe yek ji sedemekî bi rastî pir yani em bi zimanekî diaxivin û em bi şêwazekî dî dijîn. Ev jî muşkilekî bi rastî mezin e. Lê ez karim bibêjim jî tevgeran tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê a di 1957 de hetanî em bibêjin 2003 Em bibêjin wextê dema PYD Partiya Yeketiya Demokrat hate damezrandin û piştî wê jî û berî wê jî bi rastî hin xebatin hene mirov bi rengekî erînî werê tehlîl bike ê baş bê ku çanda Kurdî berdewam kir bi rastî. Xewn û bîr û baweriyên Kurdî berdewam kir. Yanî ew qutkirina zêde taybet em bibêjin li Rojavayê Kurdistanê de çê nebû. Berovaj jî wê em karin bibêjin hinek çand in, hinek ziman in, hinek gel in hene di Rojhilata Navîn de axaftinê dikin lê zimanê we tune ye bi rastî. Nûbî bi vî rengî ne. Em bibêjin piraniya Emazîxiya zimanê xwe dizanin biştexilin. Lê hîdî hîdî ew jî ji bîr dikin hetanî jî em bibêjin nisbetî gelên resen wayê dî jî. Nisbetî Kurdên baş ne? Te behsa Kurdên baş kirin navbera di kevana de. Ev ê ku tim û tim jî rejîmên desthilatdar li her çar parçeyê Kurdistanê dibêje hava Kurd mer hene filan kes û bêvan kes. Bi rastî Kurd jî û Siryan jî pirsgirêkekî re derbas bûn. Car cara yanî bi di tevgerên siyasî de yan jî di modelên modelên fikrî car cara geş dibûn wan xwe tê de tê de kûr dikirin ser Ser hesabê hebûna xwe. Taybet ev li ser gelê Suryan de bi rastî ku em bibêjin tevgera ya qewmî, necatperestî ya erebî wa pêşxist bi rastî. Ji Butros el-Bustanî bigire heta bigê Sati el-Husarî heta bigê Zekî el-Ersûzî wa xwe û Mîşêl Efleq ji xwe nayê jibîrkirin e. Yanî wa digo hetanî jî nasnamekî xwe nû çêkirin ku em ereb in lê em ereb in mesîhî ne. Em mesîhî ne lê em ereb in. Taybet wa dît hew xeteriya ku di milê û siyasatên Osmanî de di 1860 de hetanî di destpêka 1917 de û 15 de û ew komkujiyên di derheqê gelê Xiristiyan de çêbûn bi rastî Wa dît ino bi vî rêbazî karin xwe biparêzin. Mixabin ev karin bêjin piraniya gelê Suryan û Ermen bi vî rengî nêzîk bû. Taybet em bibêjin ez behsa Suryan dikim ez. Lê gelê Kurd bi rastî hin tektoka, hin kesayeta û car cara in wilo wilo di ser astekî wilo cum'iyekî kombûnekî çêdibû. Hetanî jî hinek wa digotin ser xwe digotin eslê Kurda Ereb e. Yanî bi vî rengî de jî ew kirin. Bi rastî xwe tam hunda kirin di aliyê destheladariyê de û hinek berjewendiyên wa yê teng hebûn hinek berjewendiyê yan jî rê nikarîbûn bigirê li pêşiya ew dijayetî ye. Meselen em karin bibêjin qebîlek îro li ewê heye Li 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 Dêra Zorê heye. Îro hijmarê wa belkî 300 hezar derbêtir derbas dikin yanî. Û hin kesayetin tên naskirin jî hene bi rastî. Yanî di di wextekî taybet de nikarîbûn xwe rê bigire li pêşiya siyasatin wê yan jî mezinên wa xwestin bi rastî hinek berjewendî ye ji xwe re bi kar bînin û hetanî jî koka xwe hûnda kirin û eslê xwe jî dane ku em ne kurd in em îde dikevine filan erebî de ereba de jî. Taybet ez bibêjim hetanî jî bakur jî bakurê Kurdistanê jî hin hebûne meselen em bibêjin gelên koka we ermen in yan ereb in wa jî berova jî wê gona wa jî xwe koka xwe de li ser asta kurd yanî bi rastî bi vî rengî derdikeve lê pir balkêş di vê meselê de Milê Suryane de û hin kesayetên Kurd de. Lê bi rastî îro roj baweriya me de doza Kurdî û şert û mercên wê û ev destkeftiyên ku hatine avakirin ser esasê û bi saya xwîna bi hezarê şehîd e, îro bi rastî îda kesek nema karê serê bi qevêzê. Lîstok peyda dibin, bixwazin têxine alîkî dî de, bixwazin wê wê kurt bikin yan jî tehcîm bikin têxine milê yanî sînor bikin zimanê Kurdî tenê ew e doza Kurdî di wir de çareser dibe. Yanî hewldanên bi vî rengî jî hene lê Kurd çavbel in, piraniya we Kurd çavbel in piştî ev qas xebat û ev qas tekoşîn û ev qas şehîd bi rastî di baweriya me de îro roj wextê gavên praktîk e. Taybet di îro roj de careke dî dubare bikim ti buhane nîne ye ev sala werê vî çaxî ku em şîrova me ne li ser zimanek tenê ji bona gelekî tenê yek gel e yek ziman e û bere Pirrengiya wate hebin, zaravin wê, lehecatin wê bere jî hebin bi rastî. Birêz Sihanok dema me bi dawî dibe nîqaşek pir zengîn, agahiyên pir zengîn te bi me re parve kir. Em spasiya te gelekî dikin. Nûnerê Rêveberiya Xweser li Kendavê Birêz Sihanok Dîbo tu bû mêvanê Qenata Rojava, mêvanê bernameya me Gitewlo xweş û geş kir. Gelekî spas. Di dawiyê de ji xwe me daxwazî kêşte bikin tu temaşevan gotineke dawî derbarî 15 Gulanê. Bi rastî 15 Gulanê bû Kurda, bû doza Kurdî rojek sereke ye. Em hewldanên me ji bona hemû rojên me yî dî eyne weqt bibe Roja zimanê kurdî roja hebûna kurdî û roja yekbûna kurdî. Em hêviya me û vê rojê em pir pîroz dikin û hemû şehîdê xwe jî bîr tînin ku ev sala bê wek îro roj gavin pir muhim û gavin pir praktîk hatibin standin ji ber di derbarê lêvegerek kurdî û kurdistanî û em bibêjin xebatekî cedî were standin û bibe ji bona kongira niştimanî kurdistanî were pêkanîn û kurdên me îde nakokiyên xwe û û ev qas cudabûna xwe ya ku bi sedê sala em îşiyan li pişt me mînin ji we re hemû we em vê rojê li we pîroz dikin. Zor spas bo te mala te ava. Gelek spas. Belê bîner û temaşevanên me hezkerên Rojava TV. Zimanê me hebûna me ye, nasnama me ye. Xeta sor e. Em ê ji bo vî mafî wê têkoşîn û berxwedaniya me berdewam be. Careke din 15 Gulanê bi navê Rojava TV li we pîroz be. Zor spas we me temaşe kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de.